جبو دیتنا چارەسەریەکە سیاسی ji krîza Sûriyê re ya ku ev 4 salin berdewam dike, alîgira serekaya rejima Esed Rûsya bi dehan kesayete ji opozisyona Sûriyê ji bo civîneka çaverêkirî li Moskoyê di navbera wan û rejima Sûriyê de vexwend. Rûsya û ji bo civîna çaverêkirî di nîvê vê mihê de 28 kesayete ji opozisyona Sûrî vexwendin. Li gor jêderekî ji hindirê opozisyonê ji bo guftûgokirin bi rejima Esed re. Di nav wan kesên ku hatine vexwendin Hadîl Behra, serokê hevpeymaniya niştîmaniya opozisyona Sûriyê û her du serokên berê yên hevpeymaniyê û encûmenê Muazil Xetîb û Abdilbasit Seyda. û ji opozisyona hindir jî her yek ji Hesen Abdilazîm, Arif Delîla, Fatih Camûs, her wiha Qedrî Cemîl, cîgirê berê yê serokwezîrê Sûriyeyê ku peywendiyên wî yên baş bi Moskoyê re hene. Vê vexwendina ku ji kesayetan re ne ji keyanên siyasî re hatibû, ji aliyê opozisyona hindir û ya ji derve di çarçoveya civînên wan de li paytexta Misrê Qahîra hat redkirin. Grupeka dijber bi navê Sûriya El-Watan ya ku girêdayî bi serkirdeyê berê yê opozisyonê ve Muazil Xetîb beyannameyek derxistin û têde helwesta xwe ji Kongreya Moskoyê zelal kirin. Muazil Xetîb di beyannameyê de dibêje bêçûna Esed û kesên ku Sûrî gihandine vê qeyranê tu çareseriyek wê tune nebe. Her wiha hin grupane ji Mosko xwestin ku fişaran li hikûmeta Sûriyê bike ji bo rawestandina wan êrîşên hovane li ser sivîlan û daxwaz kirin ku guftûgo li ser bingeha beyana Cenêvê were kirin. Hesen Abdilazîm hevrêzê giştî yê desteya hemahengiyê nameyeke ji Wezîrê Derveyê Rûsyayê re şand û têde tekez kir ku dive vexwendin ne bi vî awayî be û hilbijartina kesan dive ji aliyê opozisyonê ve be ne ji aliyê Rûsyayê ve be. Hevdemî vê yekê rawangeha Sûriya mafê mirovan ragihand ku tenê di sala 2014 de 76,000 kes li Sûrî hatine kuştin. Ku sala herî xûnî bû ji destpêka krîza Sûriyê ve ya ku qurbaniyên wên gihiştine 200,000 kesî û hîn êrîş û armanckirina sivîlan berdewam dike û kes nizane ku ev hewlên navdewletî û bi taybet ji aliyê Rûsyayê ve ji bo rawestandina xwînê ye yan jê dirêjkirina emirê krîzê ye. Menal Mihemed, ARK.